Ezman bi rengê xwe û erd bi xwezaya xwe û çûk bi dengê xwe û gul bi bêhna xwe û mirov bi zimanê xwe. Ez roja 21 Sibatê li hemû miletê Kurd ez pîroz dikim û ez ji wan dibêm ziman hebûna we ye, çanda we ye, mafê we ye li we hemûyan pîroz be. Letîf û naz e zimanê kurdî bi xweş awaz e Letîf û naz e Letîf û. Asta pêşketina ziman asta pêşketina civakê ye. Yan fêrî zimanê xwe bibe yan nebêje ez kurd im. Beyta feqiyê kubra xaliyê.